Merhaba, ev baş heval neje bernameyektin de hebrane îro dido mijdareye û ev çend roje me video çêne kiribûn ji ber ku karûbar hebûn ji ber vê yekê biborin. Eger derfet çêbe dawiya heftê di kanala me Kurdî de em ê weşanek zindî jî bikin û bersiv bidin pirsa mijarê di rojevê de şîrove bikin. Lêhê ev malper qasî ku weşana zindî bike mezin nebûyî ji ber vê yekê lazım e mezin bibe endam û abone zêde bibin hû jî bibin alîkar ez pêşiyê dixwazim vê yekê dîsa jara dubare bikim. Niha îşev em ê hewl bidin ku çend gotina li ser rewşa li kampa penaberan a Maxmûrê rawestin hefteya borî jî me behs kiribû û îro nûçeyek hat belavkirin di çapemeniya pedekê de li gorî vê nûçeyê di navbera pedekê û hêzên Iraqê yani di navbera Hewlêrê hikûmeta Hewlêrê û a Bexdayê de hev hatinek hatiye çêkirin, peymanek hatiye çêkirin û li gorî vê peymanê li Maxmûrê li wî girê Qereçoxê ya jî çiyê Qereçoxê li pişt Maxmûrê li ser rêya Hewlêrê li wê derê ew ê sê noxteyê leşkerî yê hêzên Iraqê hebin, sê noxte jî yê pedekê hebin û ev yek bû sedema nerazîbûn e em ê li ser vê mijarê rawestin. Mijarek din ew e ku dîsa li Iraqê îro rêyederekî Iraqî daxuyaniyek de endamê Komisyona Ewlekariyê ya Parlamentera Iraqê Hüseyin Amirî dibêje em ê li ser sînorê Iraqê, Îranê, Tirkiye û Sûriye dîwara çêkin. Dîwarê ji beton çêkin yanê li ser sînorên her sê beş aliyê dinê Kurdistanê dixwazin dîwara çêkin çima ev giring e ji ber ku ev demeke di navbera Iraqê û Îranê de dîsa di navbera Tirkiye û Iraqê de hevdîtin hene û li wê derê li ser Kurdan li ser hêz partî û rêxistinên Kurdan dixwazin zext werin kirin rêyê wan were birîn. Ev yek mühim e yani werxuya ku di navbera her sê van her sê dewletê de Sûriye li aliyekî din yani Sûriye zêde nikare sînorê parêze rewşa wan cuda ye lê hêja ku li ser vî em çend tişta bêjin û di navbera Îran û Tirkiye de jî hevdîtin henin hefteya borî Wezîrê Karê Derve yê Tirkiye Hakan Fidan çûbû Îranê çûbû Tehranê piştre Wezîrê Karê Derve yê Îranê çû Tirkiye li wê derê hevdîtin kirin û di van hevdîtina de piranî basa Xazayê kirin basa Filîstîn û İsraîlê Xazayê kirin. Ev meseleyeke bêguman ev mesele giring e ama İran û Tirkiye di mesela Xaze û Filîstînê de ketine heman eniyê yani niha wisa xuya dike pozisyona wan niyeke û her diçe nêzîktirî hev dibin û ev her du dewlet nakokî wan jî gelekin yani nakokî wan ê li Bakurê Îranê ev di mesela Azerbaycan û Ermenistanê ew korîdorek Tirkiye dixwaze vekê korîdora Zengezur de vê mijarê de navbera Îran û Tirkiye de nakokî henin her wa di navbera Îran û Tirkiye de li Sûriye jî nakokî henin li Iraqê jî nakokî henin lê mesela Filîstînê wan anî ser behseyekî dixwazin vê yekê jî hem Îran hem Tirkiye dixwazin vê yekê jî ji bo ku li dijî Kurda zêdetir bi hev re kar bikin bikar bînin bi taybet Tirkiye vî tiştî dixwaze Îran ji xwe dixwaze û di demê pêş de ew ê Serokkomarê Îranê Reîsî biçe Tirkiye li wê derê Erdogan re hevdîtin pêk bîne nizanim belkî piştre Erdogan jî biçe Îranê yani niha têkilî trafîkek mezin navbera wan de çêbûyî mesela Zengezur da a korîdora navbera Azerbaycan û Ermenistan û Tirkiye de di vê mijarê de Îran û Tirkiye dikarin hev bikin çima ji ber ku eger li hin deverê din Tirkiye tawîza bide Îranê Îran ji wê derê dikare tawîza bide Tirkiye û ev korîdor niha zêde giringiyek ya stratejîk nema ji ber ku li Hindistanê di civîna geh heftan de peymanek hat çêkirin ku ew ê li ser bahra spî korîdora enerjiyê çêkin giringiya vê korîdorê zêde nema lê ji bo Tirkiye mihîm e ji ber ku Tirkiye dixwaze dîrek rasta rast bê ku xeta Îranê bikar bîne biçe welatê Asya Navîn yani welatên ku dibin ev jî Tirk in Qazakistan û Qirgizistan û wan de vere ji ber vê yekê Îran dikare bar li hev bike lê li dijî Kurda taybet li Başûr û li Sûriye li Başûr û Sûriye Başûrê Kurdistanê û li Rojava Îran û Tirkiye dikarin
nêzîktirî hev bibin demê pêş de ne demek dûr demek nêzik te nêzîktirî hev bibin û li dijî Kurda bikevin bi hev re bikevin nava hin tevgera hin operasyonan divê viya nêjbîrkirin û em viya bişopînin wek Kurd. Mijara din a Iraqê beriya demekê Îranê bi Iraqê re hevdîtin kir û got Partiyê Rojhilatê Kurdistan lazim e ku çekê xwe dînin wan jî danîn kampê xwe derkandin û çûn piştre derket holê ku İran ji Hewlêrê bi taybet ji hikûmeta Hewlêrê xwestî ku ji PDK xwestî ku ew partiyên serokên partî rêvebirên partiyên Rojhilat ê ku çekê xwe danîne lazim e wir biterîkin. Nizam terikandin ne terikandin heta ji wan ji xwe hinek ji wan welatiyên Ewropayê paşê yek ji wan ku nêzîkî PDK yani yani weke saziyeka PDK ya Rojhilat tê naskirin naxwazim navê bibêjim ji ber ku paşê dibêjin na tişkî wisa tune û falan bivan. Walhasil yek ji wan hatî Swîsre dîmenê wî li Swîsrê hatin dîtin. Yani war xwe ye ku İran di vê meselê de gihîşt armanca xwe û îro wek hêjan bas kir Iraq dibêje ku dibe em ê ew ê çekin. Dibe em ê dîwarê ji beton çekin. Yani ev jî di navbera Îran û Iraqê de war xwe ye ku İran vî tiştî dixwaze û Iraq dikare vî tiştî bike nikare vî tiştî bike taybet li başûrê Kurdistanê dîsa li xeta zarosan a di navbera başûr Rojhilata yani ji Qandîlê hetanî Lolan û Xakurkê wan de Xinêrê wan de re yani zehmet e li Iraq dibe me tiştekî wisa çêbikin divê di navbera İran bibirin di navbera Tirkiye û Iraqê de me tişkî wisa çêbikin. Beriya demekî Wezîrê Parastinê yê Iraqê çû Enqerê yani Türkiye dibêje li wê derê PKK tê ser me de lazim e ku hûn rê bigirin em jî tên ew dikin em jî tên operasyona dikin. Tabî di vir de Iraq dibêje em ê dîwarekî wiha çekin piştî ku me dîwarek wiha çekirê dî gerek ti dewletên cîran li welatê me operasyona çênekin yani belkî li ser sînorê Sûriyê bikarin çêbikin. Yani coğrafya wê derê müsait e lê ji aliyê fîzîkî û teknîkî ve li ser sînorê Îran û Iraqê çêkirina dîwarekî ji beton pir zehmet e. Ama ev çê dikin çê nakin. Meseleka dinê peyameke siyasî ye. Yani çi ye siyasî? Di navbera Iraq û Tirkiye û Îranê de peymanên siyasî yên dijî Kurda dikevin meriyetê. Yani viya ji ber vê yekê min anî rojevê niha em berê xwe din Kampa Maxmûrê. Li Kampa Maxmûrê hûn dizanin roja 19 cotmehê beriya di hefte HPG daxuyenî dat û got em li wê derê êdî gerîlayê xwe ku ji bo dijî Daişê di 2014 de çûne wê derê vedikişînin. 2014 de çi bûbû? Dema ku Daeş ji Misûlê berê xwe da Hewlêrê PDK hêzên PDK ê li wê derê raviyan çûn Hewlêrê Iraqê ji raviyan çûn Bexdayê. Heta hinek ji wan leşkerê Iraqê tevlî Daişê bûn. Piştre HPG çû wê derê gerîla li wê derê Daeş ji wê derê derxistin. Piştre Mesûd Barzanî çû li wê derê wan pîroz kir got spas ve namusa me parast falan bivan. û ev ji 2014 heta niha gerîla li wê derê bûn û li wê derê kamp di parastin ji ber ku çend carê de jî êrîş çên bûn dîsa kamp parastin û li pişt kampê yani li pişt kampa Maxmûrê yani çiyekî biçûk heye wek girekî tepekî mezin ne tam çiyê ne girek e yani tiştek wisa di navê de li wê derê li ser rêya Hewlêrê bicî bûbûn û di 19 cotmeyê de vekişiyan Murat Qarayêlan jî dîmenek weşand û ji kampê re şand ji xelkê kampa Maxmûrê re şand got êdî ewlekariya xwe hûn gencên wê derê dikarin pêk bînin. Piştî vê sê roja di 22 cotmeyê de PDK û leşkerê Iraqê çûn wê derê û li hev xistin şerê hevdû kirin wî got ji me re yani vana berê raviya bûn piştre hatin gotin na ev cî ême ew ya got ême falan bivan û şeniyê kampa Maxmûrê ya rastî naxwazim PDK biçe wê derê çima ji ber ku PDK ji xwe sê sala ambargo daniye ser wê de yani li ber wê wî ciyê ku lê şer derket di ber wir re rê derbas dibe û sê sala nikarin here wê derê pêdiviyê xwe pêk bînin nikarin here nan bistînin dermana bistînin zarokê xwe bibin nexweşxane nikarin ti tişkî bikin ne ji Hewlêrê kes dikare here Maxmûrê ne ji Maxmûrê kes dikare here Hewlêrê lê riya Misûlê Kerkûkê vekiriye ji wan re ji ber ku ew der niha kamp yani Maxmûr di rewşa heyî de dikeve di nav sînorê maddeya 140 yani ne girêdayê Hewlêrê ye. Axa Kurdistanê ye ama ne girêdayê Hewlêrê girêdayê Bexdayê. Ji ber vê yekê Iraq dibe em ê li vir bin PDK dibe em ê li vir bin dawiya dawî şer derket kuştî û birîndar çêbûn û îro çapemeniya PDK
daxuyeni da Sîrwan Barzanî daxuyeni da yê ser malpera xwe Facebookê gotiye melhev kir piştira çapemeniya pedekê got melhev kirî pedekê re sê nuqte li wê derê sê nuqteyê Iraqê wê hebin sê nuqteyê pedekê wê hebin û piştî vê ku van nûçe belav bû xelkê Maxmûrê meş pêkanîn gotin em vê peymanê naz nakin em pedekê li vir naxwazin ji ber ku pedekê werê vir mît tê vir dema ku mît hat vir jî ew ê dîsal hemberî me êrîş pêk werin balafir werin tişt werin em ê dibin ew ê dibin tehdît dabin ji ber vê yekê bire pedekê nê vir pedekê ji me dûr bê û ji xwe Türkiye yani roja 19 cotmehê dema ku hepekê got em vekişiyane Türkiye Wezareta Karê Derve Türkiye daxuyanî da got vana nerast dibêjin pekekê ji wir nevekişiyê û me vê yekê em jê bawer nakin me ji Bexdayê re jî gotiye yani pedeke li ser daxwaza Türkiye dixwaze here li wî girîbicî bive ku kal wê derê çi dibe çi nebe ji bo ku wê derê te xebin kontrolê di encamê de xelkê Maxmûrê meş pêkanîn çûn wê derê bi rayedarê Iraqê re hevdîtin pêkanîn û gotin em vê derê pedekê naxwazin ji xwe li nav kampê bi xwe parastina xwe dikin lê ev cî ku em behs dikin derveyê kampê ye û li wê derê di encamê de rayedarê Iraqê jî ji şeniyên kampa Maxmûrê re gotine ku gotine ev nûçeyê ku derketine nerastin mew pedekê me li hev nekiriye û hêzên pedekê li herêmê cih nebûne hêzên Iraqê li herêmê cih bûne eger hûn bawer nakin hûn dikarin piştî demekê din bên cî de bişopînin yani rayedarê Iraqê van tişta ji rayedarê kampê re gotine ji xelkê kampê re gotine û nûnerê xelkê Maxmûrê jî ji wan re gotî me jî ji gotinekî ji bo ku em jî civaka xwe îkna bikin em dixwazin rewşa di cî de bivînin eger ku em îkna nebin em ê çalakiyê xwe bidomînin yani îro ev qewmî niha daxuyanî hatin dayîn lê werxwe ye ku yani ihtimale ku ne pedeke rast dibêjin ne aliyê Iraqê rast dibêjin yani mümkün e ku her du alî jî rast nabêjin ji ber ku li wê derê dawiya dabê ew ê vane heta ew ê şer nekin yani heta ew ê şer nekin yani îro Sîrwan Barzanî û generalên Iraqê bi hev re çûbûn wan de re digeriyan wêne hebûn dîmen hebûn yani ser li Qeraçoxê digeriyan yani li wê derê tiştekî planekî qirêj heye yani ihtimalek mezin rayedarên Iraqê ji bo ku zexta ji bibirin ji bo ku nerazîbûna xelkê Maxmûrê kêm bikin tiştekî wiha gotibin eger ku neyê li pedeke here wê derê ji ber ku ji pedekê re bêjin hûninkî dûr bisekin ji bo ku em vê derê yani alozî dernekevin yani em vana tem nizanin ev şîrovenin rojê pêş de ew ê diyar bibe ama bi Kurd û Kurmancî yani ev daxuyaniya Komîsyona Ewlekariyê ya Iraqê ku divê em ê li ser sînora ew çêkin dîwara çêkin û ev mesela kampa Maxmûrê û hevdîtinê di navbera İran û Tirkiyeyê hevdîtinê di navbera Iraq û Tirkiyeyê hevdîtinê di navbera Iraq û Îranê de hemû ji me re didin nîşandan ku di rojê pêş de li van herêma ew ê ev alozî berdewam bikin leyîstok plan qirêj ew ê dewrê dabin ji ber vê yekê divê hemû şiyar bin vêgava ew qas bi xatirê we êvar baş